Novê min Fotmo ye. Fotmo Siwirix. Fotmo Bilihî belê me ser gundê xwe hatim naskirin. Mesela tu xonî dimdim e. Bovî xon ew jî nov xon vî. Bovî xon nov xon vî. Nihê xon ku bovî xwe hatiye novkirin. Xon çi nêv ecemon li wê derê zewicî jin ji xwe re ji nêv ecemon ûnî. Tiştanî me seh kirî ji me re hotê guhertin. Gelê cih bovî min rehmelê ji me re guhert. Yanî se mesele xonî dimdim e. Ji wextê xon çi nêv ecemon tom ez nizonim yanî xiyone li bovî xon hot kirin ev xonî yanî dimdim çêkirî. Bovî wi nemo piştî bovî wi xwedê kurik do eyolî wi. Eyolî wi ecem vî. Ez heger ne xelat bim xwişko şohî ecam vî. Ji xwedê kurik doyê kurî xweş kir nov xon. Kurî û mezin bî çe nêv hovalên xwe nêv hovalên xwe yanî gênc bî. Ha ji yekê digot tê te bovlîn ew nizonî yanî xon xwe çi şoh xolî wî ya. Wi digot qe kurî şoh im nizonî xolî wî ya. Heta hindek wan got tê gi şoh ne bovî te şoh xolî te ya. Bovî te nînin. Hot got diyo xwe li lê tê ji min re bêje diyê yanî bovî min çi lê gotiye ku hingî diyo nadixwe jê re bêjin. Do wî yanî ji dev diyo xwe çi gaze çim pisyoro bovî xwe kim. Çêl şivonekî taşqilî mol dev wi şivon. Wext ki re şivon nivist to tosek tezî şîr yanî hozir ki dê hê cemidênit ewî mehvonê xwe de li gel yêk xwin. Wextê şivon nivist berî xwe doyê xon berî xwe doyê mêşiş difino şivon derket di bilêr hingê herî zemanî bilêron vî donivî ser tosoxê şîr. Hemo di bilêrê re daboz bî ho çê nêv şikêrik miqovlî wivî çê nêv wişkêrê qedar gimo coy di eynî ew mêşê zivirî eynî di wi bilêrê re Daboz bî çi difino û şivo. Wextê çi difino we şivan xwe haso şor bî. Gimolo te min guh dixwin, gimolo te min çi xewnik dît, gi xêr îşallah. Gi min dît ez ê ser pirgê re çim binî û pirê behrgê spî ya. Ez ê çim mexzenegî dibînim ew mexzene xezino zêron a. Ge hemû min zêr jê da natêxist, ge a coy bî eynî wi pirê ra da boz bî, eynî binî wi pirê behro spî ya. Min çe xewnek dît, xwan gotê Xwedê xêr kit, îşallah xêr bit, wî dey nekir. Şivon 20 pêde pazê xwe birî çi ew ew ji kêrê îşorat kir. Wextê pişt re berî xwe doye ew ji kêrê xezin û zêr rûna. Çenê diyo xwe guha diyo xwe li tê bêjî xolî min bilo hingî çermî goyî cih biditin min ê ji xwe re kim wovoyî. Yanî çêrek dibêjin min piçkiş bê ki ew ge yanî bidit min hingî çermî goyî ê ji xwe re kim xonî monî ovoyî. Go şoh doyê hingî çermî goyî kir xonî monî ovoyî. Jê çemî xwe yê gon onî zirov qeton do gelê ad bigirin. Jê sa xezino xwe yê zêron xonî dimdimi donî. Bi risos û ew donî dimdima xwe avoy kir hec hostoy yanî tot êvorî Çi ew hosto serî wi lê do. Bije dikirin çêrik, min bi ji bîr kend ge hotê hostoyî Emer ew beron bibirev Tever ew novê hostoyî Qutos ew beron bibirev Elmos ew yanî hosto dikirin çêrik. Xonî dimdimo ovo kir ez ji kîçyo ovo wi lê mî kir onî onî kir tê de xwe mikemmil kir ez roqo heft solon yanî hingî tiştî xwe Donî tê de elî me bî xwe aîle û zewicî û gelek korî barî xwe kir. Guhadiya xwe gi dayê xwezî wextê min gel ho dum dum çêkirî gi hingî şohî ecem li bin êwirî. Yanî ev xwaziyê ji diya xwe re xwest. Gi wextê roj gi sihorî gi berî xwe ditê ne sat xweyî ne bind xweyî doro gel ho dum dume eskerî şohe. Geheno hêrê kir eskerî şoha, şer eskerî şoha re kir. Şer kir gelek qedar şerî û dirêj kir û ji ez nizonim yanî torî xwe de çi qedar sol vê re şer kir yanî omonco wir qorişî xiyonet e. Omonco wi ev î. Yanî li qorişî xiyonet şar kir, ecemo re. Şar kir heta dawî tu ezroqî tu tijê re nemo. Rovîsta xwe kuêşkî gî sond destî wida movî, şeh jê kir heqa li birincî ji movî, donî sar, guht xulomî xwe nov Mehmîd vî. Guh vihi bive şohra, bêje ennehî xorno û hêş goşt û birinc e. Enê bilo bizonî kêmohî li min dînin. Bije Mehmîd hot xiyonet li xwin kir. Xulomî wevî ew heft sol vî da bolon xiyonet lê kir. Hot guht şoh yanî hema ev heqera xorno û yemoyî onî ji te re û ovo wiş filon çiyoyê ji te tin. Ji bin etkên çêrig Mehmîdkî nemirine moyî kaxeza li tîrê pêçoyî şêvo î şêveyê moyî î hisun kir çêrig jê re. Hingê şoh dê wir re jî yanî bongê eskerî xwe kir dê doro kelho dimdime. Jê çûn serê kehniyo û dîtin heywan tê de şerjêkin wekî sihor rovî sexwe dê nimêjkê xwênê Muslixîn û detin ange Xwedê Mehmîd xiyonan min kir. Jê êdî pina mecbîr bî. Hot kuştim. Yanî xon ev wey ma bê kuêkten hot tine kirin.